Xelekeka dîtir ji bernameyê derbirîn. Babetê me yê vê xelekê dê girêday bi dab û nerît û li berkirina cil û berkên Kurdên Êzdî bîtin digel me da bin. Tu wek Kurdekê Êzdî tu çend şanaziyê bi cil û berkêd xwe dikey? Biraya me cil û berkêd Êzîdiya keçêd Êzîdiya êd berê ji nuha biraya min ciwantir bûn. Len cilkêd berê Êzîdiya hêba keçêd Êzîdiya bi tir tî de hebûn, bi tir mitehefid bûn û çend mirov îhtimamê bi adet û teqalîdê xwe bike çêtir e. Yanî biraya min cilkêd berê ji keçêd Êzîdiya re çêtir bûn. Bes keçêd Êzdiya? Keçêd ekîd keçêd Êzîdiya ne. Biraya min şebabê Êzidî heke bi tir ke cilkên hol xwe bike, pantorûn û qat û ew biraya min çêtir e. Bes keç bi tir heke îhtimamê teqalîdê xwe bike, filkorê qedîm bike çêtir e. Baş e çi çêwazî heye nûke gel beriya nûke? Zanî firq heye, firq heye berê keçêd Êzîdiya bi rastî ev panterûnê di kaboyî û Nisredin û ew li xwe nedikirin ma îhtiramî şemûka ra herekê ra bes biraya min keça Êzîdî heka ji dala vî van panterûnê di kaboyî van Nisredina heka cilkê Kurdî berê li xwe bika keras û zebûn û wiçkû ew ji vî libsî bitir ber bi çav dibê û hêba jina Êzîdî xaseten bitir e. Yanî dîtina te berê baştir bû? Bi dîtina min berê baştir bû. Ev raya min e. Tu wek keçeka Êzdî tu çend şanaziyê bi cil û berkên xwe dikey? Ez bîdayê ez bi xêratina qenatê we dikim û ez dixwazim hûn bi şixulê xwe mustemir bin û û ji niha bitir hûn mialatên me Êzîdiya û adet û teqalîdên me xweya bikin û ez weke keçeke Êzîdî ji min re fexr e ez îro toka spî li sigura xwe de bibînim û ez bibînim da ku ew xwişkên me bi cilkê spî li ber xwe dikin. Rast e niha gelek Firq heye meselen gelek îxtilaf çêbûye bes pa ne me cilkê xwe ji bîr kirîne. Çima ferq û cêwazî em çima ferq keftiyet navbera salên borî? Ew jî hesab tetewratê heyatê ne û hemû merahil in. Teb'an yeke niha çiya dewamê ne weka beriya. Ne weka li mal de kerasekî li ber xwe ka destmalekî bide serê xwe. Niha jî rewsa naserefê. Rast e ji bîr nake bes çaxêke çûye şixulekî ew dewamekî em mecbûr e cilkekî li xwe ke. Kabê pîçew bê tertîbatek tî de hebê ne meselen şepûliyek pî re hebê. Çima hing tok dikene ber xwe yanî ne wekî Kurdên misilman yan jî yê falan e çima yanî ne wekî wan e? Ew toka me em pî têne naskirin û ji me re fexr e em dîn pî nas bin û em naterikînin jî. Tiştekî gelekî spehî ye û em Yanî em nawe sifê ji me te çendên pît mirtah in jî. Tişkî gelek êspehiya ji me re û em ê pît berdewam bin. Rast e niha gelek îxtîlaf li nêv cilkên me heye bes çi heç minasiba êzîdiya çêbû heç dikrawane hebê yanî çi tiştê li nêv me de çêbû ciz'ekî ji wî minasibê ew dikrê nuqta here esasîtir em cilkê xwe xweya dikin tî de ê berî niha. Ev fikra. Keçkê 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 tu yanî giringiyê bi cil û berkên we taybet dikin niha de. Belê a gelekê jî û nuqta here muhimtir li ba me ev e. Li ba me keçikê Şingalê nuqta here muhimtir em adet û teqalîdê xwe ji bîr nekin û em berçav bikin cil û berkê me yanî çend ehmiyet li ba me heye û çendê em ehmiyet dinê tê. Tu xelkê kî vê? Ez xelka Şingalê me. Tu wek keçeka Êzdî çi ferq û cêwazî heye di navbera cilkên we û cilkên şêxan yan bêjin welatî? Çi ferq heye? Navbera ferqa nêva me wan de bi rastî cilkê me ê bi emir mezin cilkê xwe cilkê spî dilibisînin û belê pa ê di wan here cil û berkê kesk û sor dilibisînin. Ferqa nêva me wan e. A dîtirê zilam cilkê spî kerasa dilibisînin yê di wan ne wisanekê ne. Çima ferq yanî heye? Her êzdî nînin? Belê her êzidî ne belê pa li navbera her doka ev adet nostanekê ew dikin. Ev adeta nêva her du ciya de her yekê jî û adetê xwe tabiqînin. Belê. Çima te eve kiriye ber xwe ev te kiriye stoyê xwe? Eve jî nîşaneke şê me êzidiyan dibîjînê tê nîşanê êzidiya zehv in. Ev jî dibîjînê deziyê ba timziyê. Gelek pî mirtah dibin û ev ji bedela tokê jî kêr tê. Însanê tokê ew neke jî ev jî kêr tê. Ji ber tok tiştekî gelekî muhim e. Tiştê herî muhimtir ew tok e. Belê payê tokê ew neke ka ev jî ew kir kêr tê. wek Êzdî hink çima cilkê te spî dikene ber xwe? Bara pitir. Min em gote te ew cilkê spî wextê bi şer emrê Xwedê dike û van cilka dikene ber te. Ji ber wê hindê ew nîşana a esmanî spî ye. A dinyayê spî ye. Axifnek heye dibêjit em Êzdî ne, cilik spî ne, biheştî ne. Çima vê axifnê tête gotin? Ev axiftina qedîma ne. A qedîma, qedîma berî hezarê sala ye. Ez ber wê hene. Her dê bihuştî be inşallah. Tu dibînî nû ke gencên we, şebabên we cilkên xwe yanî dikenê yê berê cil û bergên we? A beriyên bên, beriyên bên Şingalê hemû cilkê spî bûn, dij daşe bûn, ew ê spî bûn. Bes niha nekê hemû pantelonê şîn û hemû dêrê niha ye. Boçî, boçî nû ke bedil kirin? Ew piçekê theqefîn, ew bûn, ew piçekê ew bûn, miteqedim şî, miteqedim. Kîj cil û berg cantir e? Yê tu we, yê tu edat teqalîdê tu we? Şebaba Xwedê her kesî bû hewa wî ye. Ya beriyê ma egal bû dij daşe bû niha tu dî ma ev hemû şerwalo. Her kesî wextê wext yani wextê min şingalê hemû dij daşe bû hemû ew bûn. Tu wek Kurdekî Êzdî tu çend fexr û şanaziyê bi cil û berkên xwe yê taybet dikey? Pêşî xêrhatina qinatê Badînan saz dikem. Li vê derê hazir bû. Welayîn cilûberê me Êzidiya taybet xelkê Şingal. Yanî daxwaz dikem ji wan libsê xwe bedil nekin. Yanî her libsê berî bê, her li libsê bav û bapîra bilebisînin. Yanî no no hindek hine bûye eşkal e. Her hindeka bi şiklekî ye. Yanî Boçî her êk bi şiklekî ye noke? Ê pavêje niho niho beriyê mo ez dê bo xwe bo mala xwe bêjim çêdibê haka xwişkeka me ya deyka me hate sûkê cihekî gereha dê sehka xelkê dê bêjê pa û pa la yariyê xwe dê cilûberê min ke lazime ez jî wekî van ke bêje her êkî eşkaleke ez hêvî dikim xir xir libsê wan ê berî bê û libsê bab û bab û bapîrê xwe yê dikevin ji bîr nekin yanî her libsê wan ê berî bê. Baş e, çi bi hête kirin da ku gencên we, şebabên we her libsê xwe wê berê bikin? Wellahîn gelek baş e ke libsê xwe berê ben yanî niho niho tu çî yanî bajarekî Yekî fille bê û yekî êzidî bê û yekî bisilmanî tu jêk nas nakî. Yanî ji ber libs. Bes heke libsê wan ê berî be te nasî te zanî evî fille evî ev e evî ev e yanî dê diyar bûbe. Dîtina te çima gencên êzdî girîngiyê bi cil û berkên xwe yên taybet nakin çima? Awa çiyekî tarîxî bû berê êzidiyên me cilkê spî û cilk û bergê wan spî bûn berê tarîxî bûn. Şal û şapik jî bûn ba vijara tarîxî qedîm çû ew nû derketiye. Herêkê pantelonên lobsê wan xeyr ye ji ber ku ew ew ne tiştekî ew dereng û ew zû bû yanî ew tiştekî qedîm bû. Ava jî niha tiştekî cîlekî nû ji pantelona û lifsê dî qemîsa wan li xwe dikin ji ber libs xê. Lifsê ser dewqê alimên mînê bes dîtina me ev ê berê cantir bû bes xeyrî ba aha. Baş e, dîtina te yê berê cantir bû çî te nekiriye ber xwe? Îpa va însan hemû vî lipsê xwe dike ez nikarim wî tenê li xwe bikim ê berê. Baş e, tu wek gencek hin çi pêtiviye bihête kirin da ku gencên we û tu jî yanî cil cil û berkên berê bikene ber xwe yanî adet û teqalîdê xwe ji bîr nekin cil û berkên xwe ji bîr nekin. Êpa me adet û teqalîdê xwe me ji bîr nekiriye heta noka jî bes ewa cilg û berk ne ne adet teqalîdê bes Jî li ba me heye adet û teqalîtê me berê bes ew cilg û berik xeyrê ne ji ber wê yekê ev ja alim kes xwe nake weka berê ji ber wê yekê. Ne cil û ber jî girêdaye bi adet û teqalît ve ew jî ê beşeke ji wî. Belê belê bes ewa qedîm bû lifsê qedîm ja çû eva nû. Xwedê wekî gotî berê adatê berê mirov zehmet e ji bîr biket. Wekî gotî mezin zehm yanî adat teqalîtê xwe lazim mirov ji bîr neket ew tiştekî wekî gotî qedîme wîrasê baw bapîrê heye. Mesela neke mirov pê wîrasê xwe biçit geleke baş e bes wekî gotî mirovê miseqev û dinya pêşkeftî ji ber hindê lazim mirov ji miseqev bet. Tu xelkê kî bî? Ez xelkê Babîrê me. Baş e, Şingalî cil û berkên wan çi ferq heye li gel Ê welatiye. Ê bi Xwedê ferq nîne em her du jî birayê tê Êzdî Êzdî ne û birayê tê kîn. Ferq nîne yanî şebabê te wan ji me seqef in wekî me yanî ferq nîne. Yanî cil û berkên we çi ferqek heye yanî ew çawa dikenê çawa dikenê? Ê bi Xwedê meselan. Çi rengî dikenê bara pitir heşkî ji rengî dikin? Xwedê hema serehet Çingarî hiş şînî nakin. Eş ne tibetê min ne şînî di ber xwe kin. Erê wala. Çima? Xwedê ew xwe ne yanî wekî gotî ne adatê me de ev tişta. A. Çingalî. Belê. Welatî boçî yanî ew hejê dikin yan hejê nakin? Xwedê em welatî wekî gotî em welatî em museqef di nav Kurda de rabûn. Em wekî wanê telimî. Ji ber hindê. Ew maya, a mayînê herê mînê. Heke nemayê bê jî rast e heya tetewir dibe cil û berg têne bedilandin û wicih tê bedilandin û şehf tê bedilandin bes her wê mînê. Yanî berê min Şingal li dawetekê me dî sed şebab bi çefî egal bû, bi keras bû. Niha em hatîne vir me hema û cilik danîne em em cilikê dî ji ber yanî em heya bedilî li vê derê ne ku egal û û cemedan yan destmal Şoleke pîsî ya nizaçî ya ya tabi'ê ereb û ne ereba bû. Ew bi xwe teqalîd bûn. Yani îhtîmal kem vegeriyan dîsa egal û û çevî dibê ber xwe. Hêla hink hatine vêre û çima hingo ew tişt hêla yanî cil û berkên xwe we hêla we ev cil û berke kire ber xwe. Em hatine aliyekî dî. Em hatine heyateke şiklekî dî. Yanî me ew cew bedilan em hatine cewekî dî. Ev li ba tetewura dinyayê dimînê. Ew ne ji ba mirov e. Eger vegerin bo Şingalê îhtîmal e ew cil û berka bi xwe bikene ber xwe. Îhtîmal metena îhtîmal tu min dibînî min simbêlê xwe bernedayîn îhtîmal zarokên min bên simbêlê xwe berdin çevê egala li ber xwe bikin bedla kerasê spî nefsa yê berê kum û koloza ew ew ne şert e tisîn bilmî ye. Cil û berkên we yên Şingalî ye çi ferq heye li gel welatî wekî hîn dibêjin şêxanî welatî? Cil û berkê kifşin metena dîtîn mêzerkê welatiya şarkê bazaniya yanî û yên me keras û kifşin jêk. Ê van yanî xweyayê ne yên me Şingalî hemû bi kerasa di meşhûr in û di merûf in jî û bi cil û bergê di berê kum û kolaza rengê spî spî. Dibêjin em êzdî ne cilik spî ne biheştî ne çima ev axifne tête gotin? Ev axiftin ji qewlê me dibêjî wisa û fi'len wisa ye. Yanî boçî? Ev tiya ber gotina yê me berê ev têye gotin û tu zanî cîl çi ji ê berê hilgirê ney poşman e. Lê niho zanî ew berê esil bû niha weke heyateke yanî serî weke tetewiriya kompûter û înternete û tiştê wisa ev heyateke wisa bilez e ne weke ya berê. Hên wek êzdî cil û berkên we adet û teqalîdê te çawa ne? Bi Xwedê divê her gelek bê, her netewek bê. Terka cil û bergê di xwe neda, ji ber her gelek û netewek bi cil û berga xwe ya. Lê mixabin ez niha dibînim xelkê me û xortên me terka van cil û berga dayîne û adet û teqalîdê di xwe dayîne. Ez dibîjim egerek ji van kenalê beyaniya û her wisa ji têkileka gelek xelk hete nav yek de ez dibîjim ev tesîrê dike. Xwedê ev tişt divê bengehê di rewşenbîrî bêne vekirin, ji xelkê pê bigehînin new cil û berek divên terkê nedin ji ber her gelek pêş de naçe ma bi cil û bergê xwe bê û adat û qalîdê xwe bê divê di bengehê di rewşenbîrî û her wisa perwerda li qutabxana xelkê şîret bikin li van babeta. Çi ferq û cewazî heye di navbera Şingaliya û welatiya cil û bergên we? Xwedê ferqa nav Şingaliya welatiya Şingalî berê bi kom bûn, bi gozik bûn, her wisa bi keras bûn lê û welatî jî bi şerwal û ev tesîr çi dika li Şingala nîzîngî deverê di ereba bû loma keras û û egal û karîbî jî destmal anîne li ber xwe kirin. Welat jî nîzîngî Kurdistanê bîtir ew bîtir tesîrê dikin û cil û bergên wan jî nîzîngî yek in. Bi çi meşhûr im cil û berg çi meşhûr in xelkê Şingalê? Wek çi yani? Xelkê Şingalê bi rastî netewa xwe ya resen in meşhûr in û her wisa bi zimanê xwe yî dayîkê zimanekî î paqij meşhûr in û her wisa simbîlê xwe û bi kiras û kumê xwe û goskê xwe yanî Şingalî heket hatî ba kalemêrekî mezin yanî galegala wî na weka xortekî emrê min e. Ez bînim gelek Êzdî bi taybet şebab eve dikene stoya xwe çima evî dikene? Ev Êzdî ev tiştek weke remzekê li ba Êzdiya. Êzdî lazim e bi tok bin. Vica ev yekî meselen dîm nikaribe wê tokê bike stûyê xwe de ya li daîrekê dewamekê tiştekî bike. Maneke vê heye. Bilexes li îda batizmiyê pîrê zilama îhtîmale bide zilama zan bike stûyê xwe de heta nerizê û dikine destê xwe ji te û stûyê xwe ji te. Heta nerizê lazim e ji xwe ber qut bibe. Mana wê çi ye? Ji ber çi ber xwe dikin? Mana wê ev remzê êzidî ye. Mêrê êzidî lazim e tiştekî midewir li stûyê wî de hebe. Ev ji ber wê yekê ye. Tu xelkê kî vê? Ez xelkê Şingalê. Baş e, xelkê Şingalê bara pitir heşkî ji rengî dikin. Ji cilka, cil û berka. Wekî şebab? Dê heş milabisê spî dikin ekterşî û her tiştê ê minasib bê. Ma çi tişt bê besî minasib bê şebaba rê minasib bê. Çi ferq û cewazê heye di navbera Şingaliye û gel welatî? Xwedê dijim cewaziyeke ew nîne her êzidî ne. Bes babical ba rexbeta bi şirit mînê her kesekî tiştekî ji xwe re xtar bike ser dewqê wan mînê ez dijim. Tu wek dikandarek em dibînîn tu va cilûberka serdemê difiroşî ê baş e gencên we yê êzidî ê bara bi tirtên va cilkar dikirin yan jî cilûberkên berê her dikene ber xwe û yê bab û bapîra. Bi rastî ev dema we lê hatiye alem pêş de çû. Weko kulturê xwe her miletek jî eva nadikenê. Yanî kulturê xwe nakin. Ez nizam sebeb. Çima yanî? Rastî Bo çi divegerêtin? Ez bêjim çav li xelkekê dikin li derveyê welat tiştekî wisa. Baş e çi ferq û cêwazî heye di navbera cilûbergên Şingalî ya û welatî? Bi Xwedê ez nabînim çi ferq bes heger tu çî keltor ewa kofiye çi dibêjinê wî yê me kiras e kiras e lê wekû du hema herê wekî wekî yek. Baş e kê ji baştir e cilûbergên niha yan jî yên berê? Teban ê niha. Niha yanî renga û rengên ciwan in. Yanî pêş de diçe wekû her. Roja kevna dinyayê çêbû zimanê me kurdî ye û lewxa me kurdî ye. Ev Kurdistan wextê van cilat berxwe diket ew cilên me bûn ew ê wî wextî de ew êzidî bûn hemû yê diqulipîn. Te zanî vê carê em mecbûrîn ev cilkên me bedla me eve ye û em wê diaxivîn ser rojê em rojê diparêsîn wextê roj çite ava û wextê roj hilêt em rojê diparêsîn em êzidîne û em miletê êzîne siltanê êzîne. We qewleke dibêjîtin em êzdî ne cilik spî ne biheştî ne çima ev Em nabêjîn em biheştî ew yê îmanê bi cî tînit ew dê şte biheştê. Ne hema bi cilkê spî û bi axiftinê ye. Cilkê spî diferin her beşerekî wextê emrê Xwedê diketin lazim cilê spî di ber xwe ketin û wextê vediguhêzin cilê spî di ber xwe ket. Çî bisilman bit, êzidî bit, çêna bit cilka şîn di ber xwe ketin. Boçî heta nûke gencên yanî gencên we boçî yanî cil û berkên xwe nakene ber xwe yanî ê di berê. Ê di berê ew ew texarîrê xwe wan ê têlayîn lewma xwe sa bi serê êzdiya ji têtin. Heke ewan texarîra bi cî bînin xudanê me yî mezin e, xudanê me Tavşî Melek e, dê di hawara me êt û dê çavêt wan û babê wan îke derê ew kesê tiliya xwe dirêj kete vî miletî. Kurdî ev libsê me ya bab û kal de ev libse. Berî vê gavê pîremêrê me ne ev libse bû. Demîr û şerwal bûn. Û hewa bû vê wextê kurdiyatiyê libsê me bû ev libse. Şal û şapik bûn û eve bû. Libsekî me yî hunerî û wîrasî ye yanî berê ya. Ev libse ya em şanaziyê pê teynin û em Libsê xwe xêr nekin. Çi ferq û cêwazî heye ev nûke ji bi gelberî nûke? Nûke li gelberî nû berî nû belingazî bû. Yanî gelek carî şerwarên me diriyay bûn. Bi eylekê me diriyay bû. Vê gavê elhamdulillah halê me xweş e. Yanî cilkê baş e. Yanî her kesekî. Kengî şal û şepik berê me dikirîne bi deh wereqa. 12 dînara bûn, deh dînara bûn. Vêga bi ferqa gelek li gel berê. Çend giring e mirov şanaziyê bi keltûrê xwe bike tu bi dab û nerîtê xwe her şanaziyê pê bike. Belê gelek şanaziye wela em keltûrê xwe dikeyn, cilkê xwe dikeyn, libasê xwe dikeyn, zimanê xwe dikeyn. Belê. Her êkê îdiyar e bi libsê xwe û bi edet û teqalîdê xwe. Belê. Çend giring e mirov edet û teqalîdê xwe biparêzîtin, keltûrê xwe biparêzîtin. Xwedê gelek giring e. Hama eslê me em Kurd în divêt em edet û teqalîdê xwe ji bîr nekeyn. Em libsê xwe neguhêrîn. Belê. Mam berabtir nûke gencên we yên êzdî yanî ew cil û berkên xwe yê berê nakenê her pantalona kaboye ber xwe diken çima yanî hosa ye? Ê bi xwedê mesela gence eva hema am Kurdistanê de am ye wisa ye. Libsê xwe ê wekî me ber xwe nakin. Dê pantolonî ber xwe kin, dê qemîsê ber xwe kin, çakêtî. Qayde ewan jî wekî me libsê xwe kurdî ber xwe kiriba. Ne pantolon û çakêt. A, ê bica. Hosa baş e yan xirab e? Na walla hosa çêtir e, cilê libasê kurdî çêtir e. Çend guherek libasê xwe diyar e. A, a, kurd libsê kurdî diyar e, ereb libsê erebî diyar e. A. Tamam çi bihête kirin da ku gencên me yanî cil û berkên xwe yên berê bikenê? Ê bi xwedê heke ew şeya me bikin ew cilkê xwe kurdî ber xwe kin me pê xweştir e ew cilkê dî ber xwe kin çakêtî û pantolonî. Na. Li du mahiyê jî bînerên hêja wek diyar e di nav miletê Kurd de çendîn kêm ayîn û hoz hene ku her êk ji wan xwedan keltûr û cil û berkên xwe yên taybet in. Hêvîdarîn me şiyabîtin xizmeta hewayên hêja kirbîtin û em mêvanên rihsivik bîn li malên hew hemiyan heta xelekeka dî û babetekî dî ji bernameyê derbirîn bimînin bi xêr û xweşî.